خویانیش بۆ ڕایە گشتی دەولەتە ترکی فاشیست کریارên دووری پîvanê mirovahiyê derbarê gelê Kurd de dide meşandin. Diriya siyaseta qirkirin, turnekirina sivîl û siyasetmedaran û girtina wan bê kobên dadgehkirin. û ne tenê di hundirê Tirkiyeyê de lêbelê hemû sînor derbas kirine. Ta gihiştiya dewletên derdorê her wiha êrişên xwe li ser xaka Başûrê Kurdistanê dike û planên xwe dike de ku şerê navxweyî di navbera Kurdan de bide gûrkirin. Ne tenê di navbera gelê Kurd de lêbelê ne be hemû gelê rojhilata navîn de. Di demekê de ku dewleta Tirkî faşîst bi navê demokratiyê van dike hemû rêbazên tundî qirkirin û bilpêkirina mafên mirovan bi kar tîne. Ji ber wê di 17 Hezîrana 2021 de çeteyên dewleta Tirkî dagirker êrişên navenda Hedebê bajarê İzmîrê de kir. Her wiha êrişê endamên wan jî kirin û di encamê de endama bi navê Deniz Poyraz hate şehîd xistin. Di bin çavdêriya dewletê de ev planeka qetilam hatibû amadekirin ji hêla çeteyên dewletê ve. Dewleta Tirkî faşîst di herêmê ku hatine dagirkirin de jinan ermanc digire û bi hemû rêbazên hovana mafên wan bin pê dike û ev kiryarên gopêk tîne dide diyarkirin alozî û krîza ku dewleta Tirk jiyan dike. Em wekî Kongera Star van êrîşan şermezar dikin. Her wiha bengaweziya me ji dewletên navnetewî re ku êrîş û kiryarên Tirkiye faşîst bidin seknandin. Ji bo wê em wekî jinên li hember van êrîş û kiryaran di hemû qadan de xeta berxwedanê bilind dikin û berdewam dikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Kongera Star Kantona Qamişlî. Şehîd namirin.